Dayê delala menî De ka bîje çawanî Destê baba maç dikim Silav xweşk û bira Dayê delala menî De ka bîje çawanî Destê baba maç dikim Silav xweşk û bira. Navê min Rena Silêman e. Piştî sêyî heşt DAIŞ hêrîş kiriye ser me li Şingalê. Mala me jî wekû hemû Êzidiyan berev Kurdistanê ve hatin û li kampa Xankê akincî bûn. Pitiriya kesa diviya ji layê xwe ve vê karesatê nîşan bidin. Min jî mozîk hilbijart. Ji ber ji maleke stranbêj bûm û ji mozîkê jî def. Ji ber defê pîroziya xwe heye di ayînê min de. Û armanca min jî ew e defa xwe têkilî stranê di Şingalê bikim. Weke tu zanî min defa xwe aniye min fikra hebû heke em aleta defê yan ya îqah têkilî stranê filiglorê Şingalê bikin. Nizanim re'ya te çi ye? Serçava her tiştekî hema pê rê xweş e. Bes her tiştekî muwazinek jê re divê. Heya defa te bi gele stranê di filiglor re neyê. Heya defa te bi gele strana re bê. Em hewlkê bikin. Serçava, kerem ke bî. Berê xwe bide. Wezin. Evê wextê te defa pê re lê da lazim nefsa tewandinekê ke lorandineke bisqê re bête gotin. Yanî nebite îqa. Na na nabe îqa. Îqa bi Tirat re kêr nayê, bi keltûrê kevin re îqah kêr nayê. Îqaha çi pê re kêr tê? Wextê bes tu defa xwe bidî, nefsa tewandinekê ew lorandineke xweş li ber e, talî hêl tu destê xwe li defê bidî bibe îqah kêr nayê. Tê. Wesat lê bidî kirine lazim tu tebeqa wê lê bidî tebeqa wê çawa bê tê wisa lê a weznê wê. Bila ez ê mihawê. Ser nêxe tebeqa xwe. Bila tebeqa te li nav tebeqa bê. Dêwarê bê çi. Hey. Hey dilo werê dilo xerîbo Hey dilo xema nexwar welatê xerîba za bizmamê xwe melo Edûl be ya Rebî Xweda dilê min î dibe bejna genc xerî kulmamî mala bavê min e zirava. Ew ne bi darekê darî sewlê kes kit kel xanekê xanî solbendal xanekê xanî kolbendal xanekê xanî misafira ey meded û sed medad o kes kit kel xanekê xanê bajarî Şamê. Ha vêca ez ê niha Tebeqeke dî ji te re bêjim eke defa te pê re tebeqa defa te bilind e. Yanî Ustad ew îqaha niha me lê dayê. Yanî bi hemû re tê gotin yan jî. Na na ew îqaha te niha lê dayê. Yanî her yekê ya cuda ye. Her îqaekê bi corekî stranê re tê te gotin. Ez ê niha ji te re bêjim îqaha te bilind. Ay saet xweş. Avê ji min dest pê kirin ji te re. Di kampa me de zarok hene kêfa wan tê ya mozîkê. Lê ew xwe fêrî mozîka serdemî dikin. Min jî diviya defa xwe têkilî wê mozîkê bikim. Ava hemamê xweş xweşî, ava hemamê xweş xweşî Gelek sar û yek ji ya min dî, gelek germ û yek ji ya min dî Ava hemamê xweş xweşî, ava hemamê xweş xweşî Dengê te çendî xweş e? Dengê min bes li hemamê lê xweş e. Ava hemamê xweş xweşî, ava hemamê xweş xweşî Gelek sar û yek ji ya min dî, gelek sar û yek Sihet xweş. Ji xêra meselen van stranit am yanî ka em dibêjin kifeta bitir tê stranit filiklor yan jî ê meselen van dera. Dê bîtir meselê van dera bes kêfa min têye filiklor jî. Yani te car cara gotiye filiklor ji xwe re. Erê carna ji xwe bi tenê re gişt. Dera kêm. Yani tu li ciha jî dibêjî strana. Erê. Sihet xweş. Niha meselen em bêjine te stranika filiklor ji me re bêje tu karî bêjî? Erê dikarim. Tamam ka em hes kin. Gelek cara têm min vê bawa jî bes ez têm. Derî vergin nahêlin ez derbas bim. Bijim besa keçika. Grûpê me yê aştî ê me ne grûpê aştî besê keç yanî qewanînê tune besê keçika yanî hene li nêv me miştemê me de gelek grûp hene keçk û kurka me divê ev grûp yanî çawa bêjim besê keçika tune bê. Ya bes mizî. Şikî cida bê. Erê bes gelekî dîdû bawa jî kêfa min ji wî grûpî re hat gelek. Sihet xweş. Bila ez li te mihawile kin em ê hinek talibî dijî weke te xurt îrine em ê grûpekî têkil çêkin. Bila em hisa tişkî hadi bikin. Bila. Tamam. Dikarî? Bila. Xwezî min zanîba ji xwe Mexê here ve halê min Ez ê çi bikim ji vî warî Warê te da bi kulme dilê min Barkirin dostan valay Ev girî bûye karê min. Oda xelas. Bila har dirêjaya qenca zend. Bezene? Tamam. Tamam درست درست. Tamam. درست درست. خلاص. Cemaet niha em ê dest pê kin, bes provê xwe nû kin. Westiyan, revîn, birsîbûn, têhnîbûn û em rizgar bûyn. Lê ev hevalên min yên rizgarbûyên destê DAIŞ'ê ne. Azarên wan gelek in. Min sirûd û def hilbijart da wan azaran ji bîra wan bibem. Yek, du, sê, çar. Hûnê karibin yanî bi qewettir dengê bi qewettir derkevê? Ka, yek, du, sê, çar. Bes muhawile bike tekê lê nede bes ês dum û ês in. Tamam? Dum ês ês dum dum ês. Muhawile bike. Tu çawa îqaa kerî? Dum tek tek dum tek tu çawa wê? Hê? Bila germijîn hebe, bi hemas bêjin, stranê xweş bêjin da ê mutabeê jî bike kêfa wan bête stranê. Na çi hisa stranê bike guhê xwe bigire û çê. Tamam? Mihalû kin yanî xweştir bêje, bi tamtir bidinê. Tamam? Hinî şev e, hinî roj e, hinî şev e, hinî roj e, xeyala dilê me. Haydi, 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 haydi ezîzê Şamê. Laliş, cihê pîrozên me Êzîdiyan e. Dîrokeke dirêj, mirovayetî, aramî, dengên pîroz, mirovên çak, micêwir, serderî, xilmetkar û qewal. Divê ez zanibim dîroka defê ji kur hatiye defê şeva. Şaz û Qudûm def û şibaba eşî xadî ji berî xilyaqetê bû. Li wextê milyaketê bûn. Wextê dibêjît ruh nekefte qalib Adem de ma elle bi def û şibaba. Û vêca def û şibab destî milyaketê bûn. Bet bêje ya xasa risla mel pê fesla neqle li pê neqliya ew xas û milyaket nêv me de Hatin lê me de miletê Êzidî weke risaletekê. Ev risale ji min re hatîn. Yanî teslûmê me ji ji teslûmê milyaketê, ji teslûmê Şêx Hadî teslûmê Şêx Hadî. Teslûmê qewal ji teslûmê Şêx Hadî ye. Şêx Hadî gotiye qewal qul ev şêxe ev şaz û qudûm dev û şibaba Şêx Hadî Şêx Hadî teslîmê qewalek kir. Û niha em teslûmê zarêt xwe kir û zarêt me teslîmê zarêt xwe kir weke silsileyek me det meşit û heta vî wextî yanî ji bab û bapîrêt me de Şîxayî teslûm daya daya qewala û heta niho gehişte vê merhelî gehişte me û niho ji me ji me jî wê ve em dine piçûkê dixwe û vê teselselê ser dev û şebabê Yanî em dişêne. karin bêjin peydabûna def û şebabê her ji peydabûna beşeriyatê hatiye. Berî beşerî bû. Berî beşeriyatê. Berî beşerî bû. Çenku ruh nekefte qalibê Adem de ma elib dev û şebab e. Belê. Ez xulam em bêjin êzîdî çend giringiyê dine def û şebabê? Êzîdî gelek îhtirama dev û şebaba dikin. Cemaeya me bê dev û şibabe çênabit. Rê û rismêt me bê dev û şibabe çênabit. Tawis û sinceqêt me bê dev û şibaba nagerit. Xwe mirî heger têna. Zehmanî bi hedûset bikin bê def û şibabe çênabe. Yanî çend rê û rismê dima ê dima mêrê êzîdî, miletê êzîdî def û şibabe. Ew heft saman e. Îhtîmal meselen em çina malê miriyeka xwe danê bikiya semayekî dixwazin sema ser sema ferq e. Îqa yanî weka jê qa bêgunan em nabêjin îqa. Neqla defê. Her semayek ser sema ferq e. Mesela ser xwedanê malê dimînê. Eger mesela heçî xwedanê malê mesela şêşim ser bêje semayê şêşim melek şêşim semayê melek şerfedîn semayê şerfedîn. Bes her semayek ser sema îxtilaf e. Heft seman her yek bi şiklekê. Heye mesela her cihek û semaya xwe heye. A her na her li ziyaret her rojek û semayê wê heye. A bes li malê miriya ew mesela li nik tawisê na xwedanê malê şêxê malê dixwazit dibêje me filan sema dê em bo ew sema bo wî bêjin. Yanî na na her sal em digerin her ew sema ye na. Her sal ew dilê xwe ne. Cidî ye mesela miletê cidî mesela got îsal Şêşim şêxê me şêşim sidvê. Piştî hingî dibêje em mirîdê Şerfedîn me semayê Şerfedîn yanî dilê xwe ne. Ev defa min e, ez vê ez bikim me. Min vê ez zanibim ke çi ferqa defa min û defa awin lê dikin. Defa te û defa me. Ewel tişt nayê te muqarenekirin. Çengoya me musîq îlahî ye ayînî ye. Ê me rîcal dîn e. Bes a te şebî ye meselen. Defa te defeke şebî ye meselen. Heçî celam adid bid bo xwe bi elimit qarid bêjit. Bes ev defa me ferq e. Yani ferqiya nêbera wê aynî şebî ye. A aynî şebî. Xwe celamî yanî êzîdiye jî qarin bes maç bikin, nikarin dest pê bikin yan destê xwe bavêjinê. Bes qewala bikinê. Bes qewala bikinê dikarin pê lê den. Ê qewalê defê cida ye jî û qewalê şibabê jî cida ye. Yani xêra riciltî nikarin dest jî bavêjinê. Bes ziyaret bin. A bes ziyaretî bin. Nikarin dest bavêjinê. Bes ziyaretî bin û xwe dene ser xwe. Def û şibab. Ayînê Êzîdiya de wextê heke sewt bi dinyayê ket def û şibab dengê wê li ba Xwedê gelekî miqedis bû. Hima na ji min re bigine rûmet wextê dengê wê tê çend dengê wê xweş e heçî însanê îbada Xwedê bike wextê dengê defê tê def li ba Xwedê ev xatir e. Û şebab jî li ba Xwedê bi xatir e. Û ez dibîjim heta gelek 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 def û şebab li ba me êzdeyê miqedis e. Û heke wextê yek dimirê Xwedê xêra bide em li pî cinazê wî dibin. Heta em vê dişêrin em li def û şebaba din. Heke wextê dibê sema em li def û şebaba din. Ev weke adet û teqalîdê bab û bapîrên me ejdad ejdadê dimeyne û li ba me geleke miqedis e. Pîroziya wê aletê keça min wextê heke def û şibab tu zanî çi pîroziya wê ya? Pîroziya wê wextê yek mêr meselen niha ez bijme te îslamet wê be camê Quranê bi ser de xwendî. Filah wê be kenîsê wê Încîlê bi ser de xwendî. Yahûdî wê bin Toratê wê bi ser de xwendin. Ama ew def ew ayînetekî mezin e wextê ke yek ji me mêr em bi wê defê lîdin bi wê şebabê em lîdin em dibîjin ev jî ayînê Êzîdxanê ye yanî ayînê me ye û ji kal û bab de û elma wê hemû ji behşîq û be'zana ye. Rastî wekeka wekê resmiyat tu bêjî sibe cwamêrek hisa te bike da zanibê te çi gotiye. Ayînatên me li Şingal jî heyne. Şingal jî heyne. Bes ilmê kibîr ê mezin îlba feqîra ye, feqîr ilmdarê di me ne. Oy naskam daykam ne niza çawa ta nasaxê ta vîne qestê û li halê bê hala bê teref têle nesax û birîndara mirohî da çên hey mala min ê bemînê min ê birim mal kerebîn û xar û lestên Nexwest ke wê dayika xorta wê, wê xwîşka biravê, malxwê mala wê, cîcekê civata wê. Heke bînî Xwedê ravê, miriyê we şoştîna wê avêne ser darê dara bestê û. Ê bije min rava, hey poşmanê rava vegerî, heke tu pirsa ciwan û bêmirada xelkê bêmirad dikî. Di Xwedê waxa mezela hefsûda ew ciwan û bêmirad xelkê benga xwe nexwarî di vê dinya gewre neçûyî nehatî. Bijê mişk û marê di gora hefsûdê vî temamê di min xwe de gelî dakê xorta xwîşkê bira mala min ê. Temamê kirînewa xwe xwelî û Ez ê bijim mezero li hewa Mezero li dakê xorta xwîşkê birara li hewa Havînê meskenê xelkê citiya Zista dînê lîda dînê lîsê kevok û kewa Dem Xwedê sarî cemidê ciwan û bêmirada benga xwe nexwariya Heke tu çûyî li dehmana sekinî, deng li wan birîndar û nesaxa ra neke ti cara betilî kesiriya ra neke ji taştê xewa û li rehma Xwedê li ba. Rehma Xwedê li miriyê te be.